Bonjour à tous, roj baş we tevara, em ê hinkî xwe hîn bikin zimanê Fransî. Je yanî ez û te yanî te bi Kurdî û bi Fransî wek hev din. Tu û te em dibêjin tu jî û tu bi Kurdî. Ev gotin wek hevdû ew Kurdî wek hev in. Je peux ez dikarim, je peux ez niha dikarim. Je pourrais ez piştre ez ê karîbim, je pourrais ez ê karîbim û je pouvais min dikarîbû, je pouvais min dikarîbû di dema bihorî de. Em ê malikekî li ser ênin, je pouvais m'acheter une robe. Je pouvais m'acheter une robe. Min dikarîbû ez ji xwe re cilika bikirim. Berê, je pouvais m'acheter, m'acheter ji xwe re bikirim. Aştê kirîne, vondixê firotine, evaya du gotinê dijî hevdûne aştê û vondixê. Aştê kirîne û vondixê firotine. Je pouvais m'acheter une robe. Berê min dikarîbû, je pouvais berê min dikarîbû m'acheter ez bikirim ji xwe re, une robe cilika ji xwe re bikirim. Malikadî dibêje Isko, Isko pirse, Isko gelo tu pouvais l'édifier? Isko tu pouvais l'édifier? Isko gelo tu pouvais te dikarîbû l'édifier tu hemberî wî bisekinî? Tehedî yanî hember beramberî mirovek beramberî mirovekî tehediya mirovekî bike dibêjin défier tehediyê. Est-ce que tu pouvais le défier? Gelo te dikarîbû hemberiyê digel bikî? Est-ce que gelo tu pouvais te dikarî te tu pouvais le défier? Û zor spas ji we re merci à tous et au revoir. Bi xatirê we.